به دەستپێکردنا شۆڕەشە سووریە و تێکچوونە ڕەوشاوەی بگشتی و دەڤەرێن کوردی به تایبەتی رژیما ئەسەد بەرێ خۆداوەیەکێ گۆ دەڤەرێن کوردی ڕادەستی پەیادێ بکە لە هەندێک دەڤەر ji bajarên Qamişlo û Hesekê man dibin destê rejîmê de گۆ rejîm û milîsên bi ser ve bi hemû şîweyan binpêkirin derheqê Kurd û neşteciyên wan deveran dikirin. Bajarê Hesekê hatiye dabaşkirin li ser du hêzan. Ji aliyekî ve çekdarên PYD got desalateke ferzkirî ragihandine li wê deverê. Li aliyê din jî rejîma Esed got ew jî bi du beşan li Hesekê bicih dibe. Yek hêza rejîmê ya fermî got ew bi tenê carcaran hindek ciwanan digirin ji bo leşkeriya xwe ya neçarî. Hêza din got ew jî bi ser rejîma Esed ve ye ew e milîsên berevaniya niştîmanî an ku Dîfael Wetanî got ew milîs berdewam binpêkirinan derheqê welatiyên Kurd û neşteciyên deverên desalata xwe dikin. Li gorî zanyariyên Arkê got ew milîs bacan ferz dikin li ser xudanê dûkanên li devera çargoşeya ewlehî. Ku ji xudanê her dûkanekê 4000 lêreyên Sûrî werdigirin. Got ev pare bi tenê bi wan milîsyan e ne ji bo hikûmeta rejîma Esedê. Herwiha ew milîs rojane welatiyên Kurd û neşteciyên bajarê Hesekê yên got li devera navbera Cada Filastîn heta pera navbera her du taxên Xwêran de dimînin bi hemû şîweyên xerab û pîs û wan istiqlal û istifzaz dikin. Hevdemî wêyekê çekdarên PYD yên got li bajarê Hesekê bicih dibin bêdengên derbarê van binpêkirinên got milîsên berevaniya niştîmanî pêra dibin li devera çargoşeya ewlehî. Ji ber got ew dever nedibin kontrola wê de ye. Tevî got gelek gazind ji welatiyên Kurd derketin li ser binpêkirinên wan milîsyan derheqê wan. Herdem PYD iddia dike got ew Kurdistana Sûriye bi rêve dibe. Lê rejîma Esed li bajarên Qamişlo û Hesekê di hemû warên leşkerî û siyasî û rewşenbîrî de çalakiyên xwe bi rêve dibin û karê xwe dike. Bêgut çekdarên PYD tu rêgiriyê li wan bikin yan jî li beramberî wan rawestin.